Dema xweş be, ka em hinekî behsa wî wêneyî bikin. Wekî hûn dizanin di medya Tirkiyê de her kesê darek destekî de her kesê neqşekî dadinê bi xwe û parçe dike û radike û dadinê her kes bûye pisporek. Em hinek behsa wî bikin em ji wekî wan kir. Ku ez kerema xwe re hinkî cidî bim. Belê em hinek behsa wî wêneyî bikin. Ku hûn dibînin wêneyê Mezlûm Kobanê ye li ser nexşa Rojava. Dehê Adarê li Şamê Mezlûm Kobanê Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîkê Qesedê tevî Ehmede Şere an Colanî tiştek îmze kir. Ev çi bû? Çi îmze kirin? Li ser çi li hev kirin? Ez di serî de bibêjim Ez çiqas dêna xwe dimê di medya civakî de û di ragihandinê de her kesî şaş fam kiriye. Bi taybetî medya civakî de. Yê ku dizane û nizane her kes xwe re tiştekî dibêje û hemiya jî şaş fam kiriye. Ew peyman ne peyman e, ew peymana ku we xeyal dikirî. Di serê we de bû peymanekî bê behsa statuya Kurda bike, behsa statuya Rojava bike, mafê Kurda yek bi yek, xal bi xal rêz bike, bêje çi ye. Ew ne ev tiştekî wisa ye. Ew tiştekî din e wan behs dikin, ev tiştekî din ez ê behs bikim. Lê ev tişta ku nehat îmzekirin çi ye? Gaveke destpêkê ye. Gava destpêkê ya hevqebûlkirinê ye, hevnasînê ye. Tewafuq e an jî Soranî dibêjin rêkewtin. Yanî çi ye? Yanî li hev kirine ku bi hev re bimeşin li ser çi esasî? Yanî her duya jî qebûl kiriye ku piştî Esed li ser vê axê du hêzên sereke yên mezin hene. Yek Rêveberiya Xweser ya bi pêşengiya Kurdan li Rojavayê Kurdistanê û yek jî hêza ku xwe wekî Rêveberiya Şamê daye nasîn bi pêşengiya Colanî. Yanî her duya jî qebûl kiriye ku êdî pêwîst e bi hev re rûnên li hev bikin vî welatî ava bikin. Di vir de eger em dêna xwe di nava xalê ku îmze kirine sê xalê sereke ku ez bibêjim. Yek qebûlkirina hemû gel, neteve, bawerî û çînên li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê ye. Berî wan xala ez bibêjim ya ku Xurt e, bi hêz e, bi rêveberiya xweser bû, destê wan xurt bû. Ya ku gav paşa avêtî tengav bûyî jî Colanî û hêzên pê re bûn. Ji ber çi? Ji ber ku li rêveberiya xweser binêrin, 72 welat di koalîsyonê de ne, hêzên hevpeymanên li dijî DAIŞ'ê ne. Ew bi Kurdan re ne. Nûnerê 72 welatan li Rojava heye. Yên leşkerî jî û di serî de em bêjin bi pêşengiya Amerîkayê hêzên Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê, Fransa, Almanya û bi awayekî aktîf li ser erdê li ser Rojava hene û bi li aliyê gaz, neft, petrol, dîsa em bêjin enerjî, çandinî hemû li cem Rêveberiya Xweser e. Hêza leşkerî ya herî mezin hêza Sûriya Demokratîk Qesedê ye ku 120,000 leşkerê wê heye. Û her wisa dîsa bi her awayî hatiye rêxistinkirin û 13 sal e xwedî tecrûbe ye. Lê li aliyê dem lê dinêrin 25,000 leşkerê Colanî heye, hêzeke ku nû hatiye ser Şamê û hê tewêhewî heye, li aliyekî Durziya dest bi serhildanê kiriye, li aliyekî Elewiya dest bi serhildanê kiriye. Komkujî pêk tên, tengaw bûye, dinya li dijî wan hatiye deng û qebûl nake. Lewre ya ku gav paşa awêt ne Kurd in, ya ku gav paşa awêt ye, Ev Colanî û hêzê pê re ne. Ev aliyekî pozîtîf yê wê yekê ye. Yanî vê yekê bila bizanin, bila psîkolojiya we di warê psîkolojîk de xwe piçûk nebînin, xwe bindest nebînin. Kurd ne Kurdên berê ne ku bêne xapandin, an jî ne Kurdê ew Kurdên ku kesek bikare bi wan bilîze. Yan di vir de Kurda lîstik daniye. Ew peymana ku Mezlûm Kobanê îmze kiriye yan lihevkirin, berê berî çend roja, Di navbera hêzên leşkerî yên Rojava de em bêjin QSD, YPG, YPJ tevî Rêveberiya Xweser, tevî nûnerê wan Meclisa Daîmî û herwisa TEWDEM'ê û Rêveberiyên Xweser yê wê herêmî civiyane, li hev kirine, gotine em dikarin li ser wan esasa li hev bikin. Eger van esasê me qebûl bikin, em dikarin pê re bimeşin, bi hev re wî welatê saz bikin. Îcar niha em behsa wan esasa bikin. Çi ne? Yek modela ku niha li Rojavayê heye, yanî qebûlkirina hemû çîn, bawerî, gel û neteweyan. Yanî çi? Yanî li wê derê em bêjin dînên cuda hene. Em bêjin filah hene, ermenî hene, cihû hene, bisilman hene, elewî hene, êzdî hene û her wisa gel û neteweyên cuda. Kurd hene, ereb hene, dîsa ermenî hene, aşûr hene û gelek neteweyên din hene. Pêwîst e li ser van esasan. Pêwîst e welatê ku bê avakirin vê pirrengiyê qebûl bike. Ku ew yek ji xwesteka Kurda ye ji xwe. Xala duyem çi ye? Xala duyem Kurd wekî şirîkê eslî yê Sûriyê yanî xwediyên rastî yê Sûriyê hatine qebûlkirin. Ew gelek gelek girîng e. Ji bo ji ber çi hûn ê bêjin? Dêra xwe bidinê hetanî 13 sal berê berî Şoreşa Rojava Kurdan nasname jî nebû. Nasnameke Kurdan nebû. Heta nedikarîn tiştekî ser navê xwe bikirin. Ne dikanekî, ne tiştekî, ne erdekî nedikarî ser navê xwe û pêwîst e bi awayên din, bi dostê xwe, bi ereba, bi cureyên cuda cuda model peyda dikirin ku bikaribin karekî bikin. Nedikarîn bixwînin gelek kesan. Zehmetî hebû û bi wî awayî bi formûlên cur be cur dixwestin ku vê yekê xwe re rêyekê bibînin. Heta nasname nedidane Kurdan. Bi wî awayî di asteke wisa de ku nedihatine qebûlkirin wekî penaber dihatine qebûlkirin, dihatine nasîn lê dinêrî, gihîştine astekê ku bûne xwediyê eslî yê Sûriyê, şirîkê rastî. Ew gelek girîng e û xaleke din ew ya girîng weke we dît komkujî li dijî Elewiya pêk dihat, li dijî Durziya amadekariyên êrişa çêdibûn, li Tişrînê şer hebû, Tirkiyê tevî hewî çêdikir, êrişî Kurda dikirin, du meh bû berxwedan dewam dikir. Xala girîng yek jî Qebûlkirina agirbestê li seranserê Bakurê Sûriyê û Rojhilatê Sûriyê û her wisa Rojhilatê Firatê û Bakurê Firatê hemû axa Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê qebûlkirina agirbestekê bû, rawestandina şer bû. Ew gelek girîng bû. Ji ber çi? Ji ber ku li Tişrînê wê şer bê sekinandin, wê çete êriş nekin û wê Tirkiye nikaribe ewqas rehetî êriş bike. Du du wê dijî Elewiyan dijî Elewiyan li ber avê jî wê komkujî pêk neyên wê şer bisekine û êrişa li ser Dûrziya wê bê rawestandin. Ew gelek girîng bûn. Niha di van xalan de xalên herî sereke ew bûn. Bêguman xalên din jî hebûn lê herî sereke ew bûn. Çi dibêje di vir de? Dibêje em ê bi hev re bimeşin, em ê bi hev re welatekî nû saz bikin. Îca niha tiştê ku hûn bendî bûn ji îro pê ve wê dest pê bike. Ev çi ye? Ew lihevkirinê bi pêşengiya Amerîkayê pêk hatiye, bi çavdêriya Amerîkayê. Yanî Amerîka, Dewletên Yekbûyî yên Amerîka an jî koalîsyon garantorê vê lihevkirinê ne. Yanî wê komîsyon bêne sazkirin. Ev komîsyonê bicivin hetanî serê salê, hetanî nava neh deh mehan de gerek xilas bibe. Gereke destûreke bingehîn ji bo Sûriyê bê sazkirin. Wê navê Sûriyê çi be? Wê nave eynî nav bimîne, wê nav biguhere. Ji ber ku weke hûn dizanin berê navê Sûriyê navê Komara Erebî ya Sûriyê bû. Di van xalan de behsa Erebî nekiriye, tenê gotiye Komara Sûriyê, gotina Ereb jê derxistine, ew jî girîng bû. Îja niha wê komîsyon bêne sazkirin. Îja tiştê ku we dixwastî, hûn li bendê bûn yê ji niha bû pê we bê destpêkirin. Yanî yê çi? Bi çavdêriya Amerîkayê wê komîsyon bêne sazkirin. Komîsyonên hewbeş ji jinan, ji gelên din, ji neteweyên din, ji Kurdan û ji rêveberiya xweser û rêveberiya ku niha li Şamê ye. Wê bi hev re komîsyonekê çêkin, komîsyona hiqûqê, komîsyona sazkirinê, komîsyona leşkerî, komîsyona avakirina zagoneke bingehîn, komîsyonên cur bi cur di warên pisporiyê de wê bêne avakirin. Ew komîsyonê xal bi xal niqaş bikin. Bo nimûne wê navê Sûriyê çi be? Wê navê Sûriyê eynî wek xwe bimîne, wê biguhere, ê navek din lê bikin. Wekî hûn dizanin navê Sûriyê berê Sûriya Komara Erebî ya Sûriyê bû. Lê di wan xala de derxistina, ne gotina Erebî, gotina Komara Sûriyê. Ji îro pê we wê navê nû yê Sûriyê çi be? Û di vê Sûriyê de wê modelek çawa be, wê federasyon be, wê Sûriyeyeke demokratîk be, yê Sûriyeke bi çi rengî be, bi çi şêwazê, bi çi modelê wê bê rêvebirin, wê bê destnîşankirin. Di vê modela nû de wê statuya Kurdan çi be, wê statuya Dûrziyan çi be, wê statuya Elewiyan çi be, gelo wê federasyona Kurdan hebe an jî xweseriya Rojava hebe, bi çi modelê wê bê destnîşankirin, bê binavkirin. Û dîsa zimanê kurdî wê bibe zimanê perwerdê, zimanê duyem yê Sûriyê, zimanekî fermî, zimanê erebî û kurdî bibine zimanê fermî. Dibe ku gelek zimanê din ê rastbî jî hebin lê li herêma em bo nimûne em bêjin li Qamişloyê em bêjin Aşûrî Suryanî hene, dibe ku li wê eyaletê li wê kantonê zimanê Asûrî bibe resmî. Ji xwe niha jî li Rojava çar zimanê fermî hene. Dikare dîsa jî bi wî rengî dewam bike lê di qanûna bingehîn ya Sûrî de zimanê kurdî bibe zimanê resmî û zimanê perwerdî. Yanî bi hemû awayî çi îmkanê ku didine zimanê erebî. Wê enî îmkana bidine zimanê kurdî, wê mamoste bêne perwerdekirin, wê dibistan bêne sazkirin û wê dê ji rêwîtiya balafirgeha bigire hetanî meclisê hetanî danûstandin û belgeyên navneteweyî, konsolosa, sifareta her derê ve zimanê kurdî bibe zimanê resmî. Ew bi xwe gelek girîng e. Dîsa rêveberiya nû de wê rola jina çi be bê destnîşankirin. Hilbijartin wê bi çi awayî bêne sazkirin. Bi wî awayî dibe wê hevserok be wekî niha li Rojava an jî ça be. Yanî em bo nimûne du kesê bibine serokê Sûriyê, serokkomar. Ji ber ku Colanî niha demkî ye heta çend meh waye pişteyê here. Modela nû piştî destûra bingehînî wê bê sazkirin. Bi wê çaxê Dibe ku em bibêjin yek ji rêveberên Rojavayê Kurdistanê Foza Yûsif, em bêjin Îlham Ehmed, an jî em bêjin Asya Abdullah, an jî Mezlûm Kobanê, Salih Mislim nizanim kî bû namzed dikare bibe serokê Sûriyê. Bi wî awayî bi wê modelê wê bêne destnîşankirin bi destûra bingehîn xal bi xal hemû tiştê bê destnîşankirin. Wê îro pê we Sûriye çawa bê rêvebirin, wê statûya kê çawa be wê hingê bê destnîşankirin. Ji ber wê yekê ecele nekin, lezê nekin. Hema wisa we çi dît û bi lez û bez êrişî kesî nekin. Hinekê bi hemd, hinek bifikirin çi dibe, çi diqewime. Peyman wisa bi rojekê li ser maseyê bi du imzeya du kesa nayêne imzekirin. Ev tenê tiştekî sembolîk e, hevqebûl kirine ku bi hev re saz bikin, bi hev re ji niha û pê ve em ê çi bikin? Em ê çawa xwe bi rêve bibin? Em kî ne, em çi ne? Yê xwe pênase bikin. Ji îro pê ve wê bi destûrê Êdî ew coraniyê ku niha dibînin û jê aciz in, sibê dibe ku nemîne jî. Dema hat û kete hilbijartinê bi ser neket ji xwe namîne. Yanî ji ber wê yekê lezê nekin, ecele nekin, tenê baweriya xwe bi hêza xwe bînin, baweriya xwe bi gelê xwe bînin, baweriya xwe bi têkoşîna xwe bînin, baweriya xwe bi xwe bînin. Kurd ne ewqas Kurdên bê çare ne, xwedî hêz in. Em bêjin niha li Qesedê binêrin. Modela Qesedî. Qesedî bi salan berê bi pêşbîniyê xwe, bi pêşbîniyê rêbertiya xwe ev yek dîtine. Çima gotine Qesede? Qesede yanî çi? Ji xwe YPG hebû, YPJ hebû. Ji bo çi Qesede? Binêrin, Qesede ango Qewata Sûriya Demokratîk. Yanî çi? Yanî Qesede hê nû saz dibû, xwe ji bo hemû Sûriyê saz kiriye. Xwe xwediyê Sûriyê dîtiye. Xwe îro re amade kiriye. Lê birine îro Pêşbîniya wan derketiye. Îro niha artêşa Sûriya Demokratîk çi ye? Qesede ye. Yanî artêşa hemû Sûriyê ye. Xwe wisa dibîne. Û hêza wî 120,000 e. Lê hêza curanî wan 25,000 e. Niha qebûl kirine di wê wan xala de wê tenê artêşek hebe. Yanî çi? Yanî Qesede wê bibe artêşa giştî ya Sûriyê. Wekî ku dixwest. Qesade ji xwe dixwest artêşa hemû Sûriyê be. Qesade dixwaze niha here ber awê ber behrê Elewiyan biparêze, Durziyan biparêze. Qesade bi wê peymanê, bi wê îmzekirinê, Qesade dikare bi navê artêşa Sûriyê, bi navê artêşa Sûriyê, ji xwe xwe dibîne wekî artêşa Sûriyê, dibêje Quweta Sûriya Demokratîk. Ji xwe xwe wisa dibîne. Îcar ji îro pê we bi awayekî fermî, bi qebûlkirinê ya navneteweyî jî, Wê Qesede bikare bizore Efrînê. Wê şervan bikarin herne Serê Kaniyê, wê herne Girê Spî. Eger em wisa bifikirin, bi şer, Qesede bi şer lê da, biçûa, bigirta filan bikira her kesî li çepika bixista. Lê îro bê şer, bêyî ku xwin birije diçe. Yanî mirov dikare bi kurtî wê li hevkirinê wisa bêje. Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê, Rêveberiya Xweser, QSD, YPG an jî YPJ hûn çi dibêjin û çi nav lê dikin bikin. Bê şer hemû Siriye, Sûriye bûye hakimê hemû Sûriyê. Dikare here her derê Sûriyê bê şer. Eger bi şer biçû ew ê li çepika bixista ne wisa? Erê. Lê niha bê şer diçe. Bê ku xwin birije eynî tiştî dike. Serkeftina herî mezin ew e. Hevce nake bi xwînreştinê û bi şer û bi girtinê biçûa, niha bikare bê şer van daxwazên xwe pêk tîne. Ev serkeftina herî mezin e. Lewre 25 hezarê cûranî wê di nava 120 hezarê Qesadê de bihelin ji xwe. Ji ber ku îmkanê wan tune ne ew bikarin bêne Rojavayê Kurdistanê, bêne Efrînê, bêne Serêkaniyê. Ew ancax li derdora Humus anî jî nizanim belkî Heleb, belkî jî Idlibê, belkî li Şamê hêza wan têr nake ewqas Asayîş e, polîs e, biparêzin û bi her awayî rêve bibin. Lê hêza Kurdan zêdetir e. 120,000 leşkerên wan hene dikarin li her derê wezîfedar bibin û dikarin bi wî awayî piraniya Sûriyeyê bi rêve bibin. Ew girîng e, lewre ew serkeftineke dîrokî ye, serkeftineke mezin e. Bêyî ku tu xwînê birijinî, tu dibî hakimê wî welatî. Tu dikarî mafê gelan, mafê xwe, mafê gelê xwe misoger bikî, biparêzî, ji komkujiya biparêzî. Ji îro pê ve êdî imkanên navdewletî, imkanên mezin, balafir bi her awayî dikevine destê Qesedê. Qesede dibe xwedî awantajeke mezin. Bi dema Qeseda dibe artêşa Sûriyê bi resmî, wê çaxê Qeseda dibe xwediyê top û tanq û balafir û hêzê parastina hewayî û dibe xwediyê hemû van îmkan û derfetê ku dewletekê dikare hebe. Yanî dikare bibe xwediyê îmkanê hemû îmkanên dewleta. Dikare bi awayekî fermî danûstandina bike, bi rêyên navneteweyî çek û silahên giran bikire. Bi wî awayî rê li ber Qesedê vedibe, rê li ber Kurdan vedibe ku bibine xwedî îmkan û derfetên mezin yên parastinê jî û yên sazkirinê jî. Bi her awayî em bibêjin dibe ku Mezlûm Kobanê bibe Serokkomarê Sûriyê, dibe ku bibe Wezîrê Parastina Sûriyê. Dibe ku bibe generalê giştî yê hemû artêşê. Em nizanin wê xal bi xal çawa be, kî bibe çi xwedî wezîfê, lê di nava neh deh meha de pêwîst e ew bi dawî bibin. Komîsyona Amerîkayê jî wê çavdêriyê bike ka komîsyon çawa xebatê xwe dimeşînin. Lê tişkî dî ji hev de bibêjim, tenê deriyê sînûra, deriyê sînûra yanî yê sînorên ku bi dewletên din re ne wê destê rejîma navendî de bin. Yanî çi? Yanî derî ji ber ku merz e sînor destê ya merkeza navendî de ne. Yanî di vir de tenê memûrên dewletê wê li wan welatan yê wan deriyan bêne bi cî kirin. Deriyê em bêjin hatina balafirgehê, ketina hundir derketin ya derve an ji deriyê sînorê Qamişlo Nisêbînê an jî Kobanê Sirûcê yên Bakur û bi wî awayî deriyê Başûr yên Iraqê yên Urdunê bi wî awayî wê destê rejîmê de bin yanî destê Sûriya nû de hikûmeta nû de bin ji ber ku hikûmeta navendî qebûl dikin. Wekî din hemû em bêjin gaz, neft, petrol wê destê disa eynî destê Rojava de bin ji ber ku berdevkê Qesedê ev yek piştrast kir. Dibêje hemû tişt wekî xwe dewam bike. Êrişên Şerê li dijî DAIŞ'ê wê her wisa dewam bike heta rejîma nû ya Şamê jî wê ku heyî em bêjin li hev kirine wê ew ê jî bi awayekî dijî DAIŞ'ê piştgiriya Qesedê bike wê bi hev re operasyona bikin koalîsyona navdewletî jî piştgiriyê bike. Dîsa neft û gaz û petrol û enerjî û elektrîk hemû destê Rêveberiya Xweser de ye yê wê wek xwe bimîne wê parastina wê jî wek xwe bimîne wê di destê wan de be û bi wî awayî hetanî 10 meha piştî qanûna nû Êdî wê diyar bibe kî, çi, çawa, bi çi rengî wê xwe bi rêya bibin, sîstemeke çawa ye. Bi her awayî sîstemeke pozîtîf e, sîstemeke erênî ye, serkeftineke mezin e ji bo kurdan, ji bo destkeftiyên kurdan. Û Salih Muslim jî dibêje ev pêşniyarên Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ku ji me re şandibûn jî em di vê çerçeweyê de jî lihevketin lihevkirina pêk tînin. Ev ne li dijî wê nameyê ye, ne li dijî banga Rêber Ocalan e dibêje. Em vê yekê jî li ber çawa digirin û bi wî awayî xwe bi rêve dibin. Qesra de niha êdî bûye garantiya hemû gelên li Sûriyê. Em dibêjin ev serkeftina dîrokî li gelê Kurd, li gelê Aşûr, gelê Ermenî, gelê hemû gelên li Sûriyê û li Kurdistanê, hemû cîran û dostê me ji Aşûriya bigire heta Ermeniya, Cihûya li hemiya pîroz be, li we pîroz be û serkeftin ya gelê Kurd e rojê azad nêzîk in, Newroz jî nêzîk dibe, navê Newrozê jî Newroza Azadiyê ye. Bila Newroza Azadiyê bibe Newroza Azadiya hemû gelên li Rojhilata Navîn û gelê Kurdistanê û em spas dikin ku her me temaşe kir. Bi hêviya rojên azad dem xweş.